Dema te xweş be sera rastî jî em dixwazin vê meseleya nas bikin. Niha êdî yek ji rêgezên navdewletî êdî çêna bi bawekî bê serûber her kes ji xwe re bîra bikole. Gerek e muwafeqe hebe, ruxset hebe heta ku bîr werin kolandin. Ji ber ku bîr bi hejmareke pir werin kolandin êdî ava binê erdê kêm dibe nisba wê ne. Ji ber vê yekê niha xelkên taxa Hilîliyê çima neçar mane ku serê malê bîrekê bikolin. Kerem bik weşan vateyî. Belê Aras dema te û temaşevanan xweş be ez niha li taxa Hilêliyê bajarê Qamişlo me. Li vir rastî jî belkî di cihê ku ez nas dikim yek li ber dibistanê yek jî cihekî din e. Her du ciha jî bîr hatiye kolandin. Ev piştî ku ava li vir taxa Hilêliyê qut bûye ev bû li gorî welatî dibêje ev bû 10 roj 15 roj lê berî welatiyek li vir amade ye berî ku herê ez ê peyama wî bigirim. Yanî ew bi xwe dibêje ev bû demeka av nehatiye. Ya bo em ê du deqat peyama te bigirin. Niha ji bo avê ji bo avê tu çi dibêje? Gelek kes bîr kolandine. Wallah bîr nedîtine. Me bîr nedî kolane. Bes ava me a malkê heye û a malkê tune ye. Herkê heye û herkê tune ye. Em hêviyê ji wan dikin ku avê bidin milet. Û rizmalê min qate bin. Niha avê we bû çend roj tune ye? Wala em ê îro di roj tune ye em ê. Ê we, ê we taybet. Eh. Û ê cîranê we derdorê. Do hebû a min tune bû. Orta min û wî dîwarê. Do awî hebû a min tune bû. Û bi xwe dibêjin mişkile çi ye? Yanî ê we tune ye, ê cîranê we hinek tune. Nizanim ji a ji tewzîha avê ye. Tewzîha avê ev boriyê ku bin edêd kolan e. Çilo ê malkê ew ê malkê tune ye û borî ew borî. Tevdîd ew tevdîd e. Çaxê borî kolan giş borî bû her êrê lê gerandin. Ji çilo ê malkê ew ê malkê tune ye. Herkê heye û herkê tune ye em nizanin. Em ne zembê me ye. Ew zanin. Û niha hûn ji kê re dibêjin ku ev mişkile hel bibe? Em ji mesûlê xwe dibêjin. Ê min ya û ê belediyê. Em ji wan dibêjin. Em em didin wan. Em ne didin xwe em didin wan. Hûn ê li miletê xwe miqate bin. Çavê we li vê şebê bi vî însane bin. Ew weşî av û zibale. Havînê wext bû nexweşî. Wez reca ê ji wan dikim. Biratî rajin hevdû û selamu aleykum. Gelek spas mala te ave ya bo. Belê ev peyama welatiyekê ku dibêje ev çend roj ava cîranê me tê lê ava wan jî nayê. Yanî belkî pirsgirêka avê li gelek ciyan heye lê bi taybet taxa Hilêliyê avê ku ev bû çend roj yanî hatiye qutkirin û bi taybet ji ber Ev bû demeke yanî em bêjin cem cîranê wan av tê lê cem hinek malan av nayê. Ev jî li gorî ku welatî dibêjin pirsgirêka binxet heye yanî ava ku binxetê de dex dikin pirsgirêka wê heye ji bo wê divê ev pirsgirêk zûtirîn dem de were çareserkirin. Heman wextî de jî bîrê ku tên kolandin Yanî berî ku em tevlî weşana zindî bin jî ku me ev tişt bi çavê xwe jî dît. Yanî niha bi taybet li harekê hara Tûtya ye li wir rê hatiye girtin ji ber bîr tê kolandin. Yanî ji bo wê rastî jî belkî pirsgirêka avê pirsgirêkekî sereke ye di jiyanê de ji ber av yanî tiştekî sereke ye di jiyanê de însan xwe pê jiyan dike debara jiyana xwe Pê dimeşînê ji bo ger ku av tune be jiyana mirov jî tune dibe. Ji bo niha belkî her kes meraq dike çima gelo ev pirsgirêka avê li bajarê Qamişlo rû dide. Ji ber em bînin ber bîra temaşevanan jî berî salkê li gundewarên derdora bajarê Qamişlo bi taybet li aliyê Amûdê 20 bîr kolandin. Ev 20 bîr kolan de ji bo bajarê Qamişlo û gundewarê wê belav bikin lê li gorî ku me şopand ji ber gotin pirsgirêk hinek tê derketiye heya ku çareser kirin teslîmî hin cîhetên em bêjin munezemata kirin û munezemat jî tenê ji sehrîca re dadigire gorî ku me agahiyê dest girtine. Me gorî ku em dizanin jî tenê sehrî ji dadigirin û nahêlin yanî av. Were yanî ji cihê din re mesela bi taybet ji welatiyan re ji bajarê Qamişlo were ji bê yanî ev bi taybet berpirsiyartî ji aliyê şaredariyê tê xwestin ku ev tişta çareser bike ji ber 20 bîr ne hêsan in 20 bîr her kesî têrê têr dike ku rastî jî her kes debara jiyana xwe bike yanî pirsgirêka avê rastî jî pirsgirêkekî sereke ye li Em dixwazin peyamê bêtir bigirin lê kes niha hali hazir li vir tune ye. Yanî me dixwest hewldan gelek hebû hin peyamê din yê welatiyan jî bigirin. Ji ber pirsgirêka avê gelek e bi taybet yê ku bi taybet vê herê de ev bû 15 roj avê wan qut e û avê wan tune ye. Yanî ji bo wê jî ev pirsgirêkekî sereke ye divê were çareserkirin ji ber Rastî jî ev bê av bi taybet neyê çareserkirin wê pirsgirêkekê û krîzekê bi xwe re derxîne holê. Yanî bi giştî me dixwaze bi vî rengî yanî bêje ku pirsgirêka bajarê Qamişlo ya bi taybet taxa Hilêliyê ji ber ev bû demeke Yanî kes giraniyê nade lê me dixwest em bi taybet wekî Ronahî TV giraniyê bidin ji ber em bibin dengê gelê xwe êş û zehmetiyê ku gelê me dikişînin em ji temaşevanan re û kesên berpirs re bi taybet di van aliyan de ragihînin ku rastî jî ev êşek e û krîzek e di demên pêş de dema ku neyê çareserkirin. Yanî bi giştî em dixwazin bi vê awayî bigirin dest. Sara, berî ez xatirê xwe ji te bixwazim, dixwazim vê pirsê ji te bikim. Qet di derbarê vê de Şaredariya Bajarê Qamişlo bersiv da we weke ekîba nûçegihana? Rastî jî pirsekî zehmet e, tu agahî ne nedane me. Ji ber me çiqas hewl dida ku em xwe bigihînin kesên berpirs, kesên ragihandinê yê di şaredariyê de, kesên li wir hema kî be agahiyekî bide lê mixabin Tu agahî nedane me. Lê gorî ku me derdorê pirsî tenê yanî ev tax kes ne şaredarî û ne kesekî din nehatiye vir serdan nekiriye û ne jî pirsgirêka vir ne êşa gelê xwe jî guhdar kiriye. Belê. Sara Hesen gelekî spas nûçegana me ji taxa Lêliyê ya bajarê Qamişlo di bawekê zindî li gel me hazir bû gelek spas ji bo te.